Pelên reza an jî weke li hin deveran bi navê sarme tê nasîn. Xwarinek e ku her kes li ser hezkirina wê li hev dike. Di demsala çînînê de jî ev berhem ji bo hin kesan dibe çavkaniyeke dahatê. Li vir û li vê zeviyê ku sedrezên tirî lê hene, rewş bi temamî cuda ye. Xwediyê wê Ebdulbaqî Elî ku weke bavê ciwan jî tê zanîn, hilbijartiye ku zeviyê xwe veke û carinan berhemên xwe bê pere pêşkêşî mirovan bike. Mesraha min 25 donim in. Me qismek jê kiriye dar û tovê çiwalekî jê min kiriye genim. Di vî qismê dara de teqrîben dor 100 mêwî min çandiye. Dor 350 darê zeytûna ye. Darê fistiq helebî 300 250 û darê hinara û hejîra wana me şekilan her kê ne dehe darê yan ji wana me çandine. Ev mêw hinekî emrê wa hinek jê du sal in hinek jê sê sal in. Ana em pelê wana camêr gelek tên bêka pela bide me. Em pela didine wa walla xêra dê bavê xwe înşallah. Û firotiş xwe mustehîl e em bifiroşin. Yanî heta mezin jî bibin pelê mêwa mustehîl e bêne firotin. Kî bê kî bê yanî heta ez wî nasî nekim wellahî ez derî jêr divekim ez bê derbas bi ji xwe re biçin. Pelên reza xwarineke kevneşopî ye ku bi sifreyên malbatê ve girêdayî ye û di kombûn û pîrozbahiyên malbatê de cihekî taybet digire. Xwarineke turasî ye kevn e bi rastî ê me kurda yanî ev pelê epraxan bêjne wa. Xwa yanî xwarineke gelekî kevn e û bi xwedê gelekî xweş e jî. Di demekê de ku jiyan bi lez diçe û dijwartir dibe, destpêşxeriyên weke vê wekî şahideyek ji bo hebûna domdar a qenciyê radiwestin û tekez dikin ku di nav van sedrezên tirî de jî nirxên bexşîna bêdawî û evîn jî dikarin şîn bibin.